هێزن سووریا دیموکراتیک ڕاگەهاندن گۆ di êrişa dijî zindana Sîna'a ya li Goyrana Hesekê bi giştî 121 şervanên Hesedê û karmendên zindanê jiyana xwe ji dest dane. Hesedê her wiha dibêje 374 çekdarên Daişê hatin kuştin. Hesedê roja dişemê di 31 Çileyê 2022 de bi daxuyaniyekê ragihand got êrişa li hemberî zindana Sîna'a ji alî çekdarên got li ji serê Kaniyê dibin kontrola Tirkiyeyê hin çekdarên got ji Iraqê hatine ew êrişpêk anî. Hesedê diyar dike got li derdora taxa Goyran bi giştî û taxên derdorê hatin kontrolkirin û piştî vê gavê êdî êrişa dijber ji hêla hêzên wan ve dest pê kir. Dibêje got di çarçoveya pêngava Gurzê Gelan êrişeke paqijkirinê li hemberî Daişê him li derdora Kirtîgehê û Hesekê û him jî bi giştî li herêmên wekî Dêra Zorê û Reqayê hatin dest pêkirin. Hêzên Hesedê û Asayişê bi wêrekiyeke mezin û bi pisporî çûne ser Daişê yên êrişkar û piraniya wan hatin tunekirin her wiha hin çekdarên din got ji Kirtîgehê çek bi dest xistibûn hatin bêbandorkirin. Di pirskonferansê de bal hat kişandin li ser zarokên Daişê yên got têne naskirin bi eşbalê xîlafe got Daişê wan zarokana weke mertarên zindî bikaranîn. Di daxuyaniyê de hata gotin di encamê de careke din ev girtî hemû ketin bin kontrolê û derbasî Kirtîgeheke cuda hatin kirin. Ji ber zirar neghêja mal û canê gel hemwelatiyên me yên li Hesekê. Cardin ji ber got Daişê ew zarokên di Kirtîgehê de ji xwe re kurbûn weke mertal an got ji ber van her du sedeban hêzên me bi bêhferî û bi hişyariyeke mezin tevgeriyan û di encama vê yekê de hişte got hinek dem derbas bibe. Di daxuyaniyê de hata gotin bêguman ev plana Daişê berfireh ne tenê êrişeke xwecehî bû. Li gorî agahiyên di destê hêzên me de çekdarên êrişkar yên got hatine girtin beşek êrişkaran ji herêmên jêr kontrola Tirkiyeyê li serê Kanî û Til Abyad hatibûn û beşeke jê ji hêla Iraqê hatibûn piştgiriya esas plan û koordînera vê şerî li gorî got hatiye tespîtkirin li dervayê sînorên Sûriyê hatibû çêkirin. Di daxuyaniya Hesedê de hata gotin got Daişê hîn metirsiyeke mezin e. Hesedê anî ziman got şerê dijî Daişê ne tenê barê Hesedê ye. Di berdewamiya daxuyaniya Hesedê spasiya koalîsyona navdewletî hata kirin û bal kişand got piştîvaniya bihêz ya koalîsyonê goda Hesedê her wisa Hesedê eşkere kir got hêzên hevpeymaniya navdewletî di vê hefteyê de alîkariya hêzên wan kiriye. Her wisa Hesedê bank li raya giştiya navdewletî kir got piştgiriyê bidin Hesedê da ku şerê xwe li dijî Daişê berdewam bihêztir bidomîne. Di pirskonferansa Hesedê de serjumarên vî şerê dawî hata eşkere kirin. Hesedê eşkere kir got di hundirê Kirtîgehê de heftê û heft endamên Hesedê jiyana xwe ji dest dan. Her wisa di şerê dervayî Girtîgehê de got heft rojan berdewam kir 40 şervanên Hesedê û 4 hemwelatî jiyana xwe ji dest dan. Di çarşoveya pêngava Gurzê Gelan de bi giştî 121 karmend û şervanên hêzên Sûriya Demokratîk û hêzên ewlekariya hindirîn jiyana xwe ji dest dan. Her wisa hejmara kuştiyên Daişê di vî şerî de li gorî Hesedê gihişte 374 kes. Hêjaya gotinê ye got roja dişemê hejmareke ji niştecihên taxa Goyran vegeriyan rêdana vegerê ji alî Hesedê û hêzên ewlekariyê hat dan piştî danê nîvro yê roja dişemê. Her wisa hata zanîn got qedexeya çûn û hatinê ji saet 6 êvarî de heya 6 sibehê li Hesekê Qamişlo û Amûdê û piraniya bajarên herêmên Bakur û jilatê Sûriyê wê berdewam be. Zana Umer dengê Amerîka Hesekê.